Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Sad, bînerên Êvara Badînan. Xoşhalîn careka dî em û hîn geştîne fêkodo ji bo pêşkêşkirina bernamê heweye rojane Êvara Badînan. Bîneran wekû hîn zanin ku ev bername rojane rabîtin mêvandariya kesanekî yan em bêjîn çend kesana bi wê yekê li vêrê giftogoyek gengeşeyek bête kirin ser babetekê ku babetê ew berêz û ew mêvane lê şareza. Bo pitir xizmetkirina hewe yên hêja û xoştivî û hewe yên berêz ev rû kem rabûyne mêvandariya mamosta û diktorê zor berêz Diktor Reşîd Findî rewşenbîrê parêzgeha Dihokê û Herêma Kurdistanê Gop ane heya Xwedê em ev rû kedê behsê wê çendê keyn ka rewşenbîr kî ye, em dişên bêjîne kê, rewşenbîr, rewşenbîriyet û pêşkeftina hizirî li parêzgeha Dihokê û Herêma Kurdistanê bi giştî çi qonaxê di xwe de ye, kertê perwerdê çend harîkar û û em bêjîn di şiyan de ye bo wê yekê zarokekê li destpêka qonaxên xwendinê û heta zanko peymangeha ku pişêtin kesanekê rewşenbîr û hizirvekirî û têgehiştî durist ketin. Ev pisyare û çendîn pisyarên diyên wekî va dê ji diktorê berêz hêne kirin. Hînên hêja û berêz jî şêne bi rêka wan jimara. Ewên serşaşa me diyar hîn peywendiyên me bikin û rastewxo her pirsyareka hewe hebî sebaret babetî hîn li diktorî bikin. Û ez dê bêjime hewe jî bînerên hêja çinku heker Peywendiya hewe dema tête kirin bi babetî ve girêdayî nebît, em neçarîn bersivê li ser nedeyn lewma dê daxwazî ji hewe kem ku bila peywendî bi babetî ve girêdayî bît. Diktor tu gele gele bi xêr hatî ser sera ser çava Ebru ke bo êvara Badînan. Gelek spasiya hewe dikem amadebûna min li kenalê Badînan saz. Zor zor spas. Ser serê me hatî ser çavê min. Diktor em Bêjîn rewşenbîr yan rewşenbîr kî ye? Em şên bêjîne kîj kesî ev kes e, kesanekî rewşenbîrê miletê min, civakê min, welatê min e? Belê. Du sê pênaseyekê te yên bo peyva rewşenbîr an bo kesê rewşenbîr. Pênasa kevin ev e bo digotî mirovê rewşenbîr ew e yê di hemî babetê di jiyanê Tiştekî ji hemî babeta bizanîtin. Giştî bîtin. Giştî bîtin ji hemî babeta û û bab di babetekî de hemî tişta bizanît. Belê. Yanî bo nimûne em bêjîn êk di warê perwerdê de Belê. divê gelekê şareza bît heke perwerdekar bît divê hemî tişta ji perwerdê bizanîtin. Belê. Û babetê dî jî yê di zanistî, yê di rewşenbîrî, yê di aborî û heta siyasî, yê di aborî divê tiştekî jê bizanît. Belê. Ev pênase ev e ya kevn e ji mêje ye. Belê. Belê pênasê nîtirê ji wê derketîn ev e ku mirovê rewşenbîr pitir erkê ketiye ser milê wî. Belê. Wisa tê te pênaskirin ku rewşenbîrê evro. Belê. Çunkî dinya hemiya bi navê ketî, dinya geleka biçûk bûy. Belê. Divê gelek tişta ji hemî tişta bizanîtin. Belê. Ev hindê bi tenê bes nîne ku hema babetê xwe de yê gelekî şareza bît û yê dî herekê pîçekê jê bizanît. Nexêr. Bo têgehiştina dinyaya evro, cîhana evro, pêşkeftina evro li dinyayê çêbûy, li hemî erda, divêtin gelekê şareza bît û yanî hemî tişta bizanîtin, hemî babetê te rewşenbîrî. Zor can. Heke ji 100% nezanît jî temamekê jê bizanîtin. Ev e pênase bû doktor. Belê. Me li parêzgeha Duhokê yan em bêjîn giştî Herêma Kurdistanê ev kesên ku cenabê te pênasa duwê bû kirî me hene yan kêm in yan em bêjîn berev zêdebûnê bin. Belê. Me yê heyn. Me li Herêma Kurdistanê mirovê wisa rewşenbîr yê heyn. Gelekî xwe westandî, gelekî xwe çêkirî, tişt hemî yê dixwandîn, hemî babetê dixwandîn û diçêt li ser hemî babeta baxivît. Belê kêm in. Kêm in. Ev jiyana me ya nûke wî derfetî nadet ku ev hijmare zêde bibîtin. Çunke hema her kesekê bû pîçeka xwendinê û nivîsînê bizanît an bizanît cerîda bixwînît û rojnama rojnama û govara bixwînîtin xwe hesab diket rewşenbîr. Bêguman ev e ne ne hemî rewşenbîr in. Ew rewşenbîrê dilistî ew e yê ew a tişta bizanît yê yê cîhana ev li ser birêve diçe. Belê. Doktor, eger çi ne ku wekî cenabê te amaje pê kirî kesanek du govar xwendîn Yan du rêz li erdekê nivîsan rêz û îhtîram bo hemî kesa, xwe hizirket rewşenbîr û kesanekê zehmet birî û westiyay û bi çendeha pertûk nivîsayn û dirist kirîn û fiilen eve rewşenbîr bîtin, ew jî rewşenbîr bît herduk di astekê de bin. Çi eger e ku eve jî hizirket rewşenbîr? Belê. Sîstemê me carê yê perwerdeyî, sîstemê perwerde yê perwerî Harîkarê hindê nîne ku rewşenbîrêt mezin jê çêketin. Yê hindê ye ku hema hemî kes xwendinê û nivîsînê bizanin û zî zî xwendina xwe xilas kin, wezîfeyekî bi xwe bibînin. Ev e sîstemê perwerî. Sîstemê rewşenbîrî jî yê wisa ne. Sîstemê rewşenbîrî yekcariyê aloz e, hema hemiya bi rêzekê hesab dikitin. Û gelek nimûneyê li ser hindê heye. Bo nimûne demê Wezareta Rewşenbîrî ew biryarek wextekî dabû bo rêzlênanê. Yanî rewşenbîrê mezin, yê baş, yê xizmeteka baş heye, yê çi nebît, çi nebît 25 sala di warê rewşenbîrî de kar kirî, rêzlênanek lê dikir. Meaşekê dayê yê tekrîmî, yê qedirgirtinê. Paşê dîmahiyê welê hat bone hind hezareha rewşenbîr, hema herekê çar rêzê di şi'rê nivîsîbin an çîrokeka kurt nivîsîbît an hema carekê tif tif amîretekê mezîqê înabîtin, hemiya xwe kire rewşenbîr vêca ji ber destê di wezaretê jî derket pê ve mehtil bû, nezanî dê çi lê ketin û bo arê bi diriyê wer vêca rewşenbîrê diristî jî ê di nav wê gomê de berze bû, nav wê gomê de xindiqî. Zor can. Doktor cenabê te behsê wê çendê jî kir ku rewşenbîr vê di xwe çêket. Erê vê di rewşenbîr xwe çêket û xwe pêş bêxît û bi xwe li mezderê pêşkeftinê bigerît yan vê tin me cih hebin kesan biçine tê de û derkevin rewşenbîr. Belê. Nexêr her ser xala êkê her ser kesatiya mirovî dimînîtin. Mirov divêt mirov bi xwe zehmetê bi xwe re betin. Mirov xwe çêke. Bernameyekî bi xwe danîtin. Bernameyekî xwendinê meselen. Rojê çend saeta divêt xwendinê biketin. Bixwînîtin. Kitêba bixwînîtin. Rojnama û govara bixwînît. Kitêbetî yê hemecor îxtîsasata bixwînîtin. Da rewşenbîrekê baş jê çêbibîtin. Hema heker çar rêz li vê vêrê xwendin an meqalekê biçîk li vê rojnamê xwend hindê nabîte rewşenbîr hema dibîte Xwendeva. Dibîte xwendeva. Qari cuda ye, qari û museqef cuda ye, rewşenbîr cuda ye. Zor e. Çenda giring e ku ev her du texelêk bêne cudakirin. Yanî wekî cenabê te gotî hizareha çêbûn her kesê ho kiriye hejî bo rewşenbîr û kesê wastiyayî jî her wekî wî hisê bû. Çenda giring e ev nave lê bête danan. Xwendevanî tu, tu rewşenbîr î, tu nivêser î, tu, tu, tu heta dîmayî. Çenda giring e ku em bêjîn ev tişte bête lêk vavartin. Belê. Hema pila pêşkeftina mileta, miletê dinyayê ji hindê ye ew kita rewşenbîr gelek tînne pêş, gelek qedrê wa digirin, gelek bihay didenê dabişên îbdaê bikin, dabişên behremendiyê bikin û ew rewşenbîrê di wan hemî taybetmendiya de, di wan îxtîsasa de ew texa here bilind in ya rewşenbîr di miletî de û gelek cara ew arasteyê didene siyasî ya, arasteyê didene sîstemê hukmî. Bi îngilîzî dibêjine vê tebeqê dibêjin intelligentsia yanî ev intelligentsia ne şert e îlla îlla edîb bîtin. Derbî nexêr. Gelekên yanî rojnamenivîsekê gelekê zîrek bîte di delîva karê xwe de ew jî her intelligentsia ye. Hakimekê zîrek bîte di qanûnê de her wisa ye. Zabitekê zîrek bît di zanistê di eskerî de her ji wê tebeqê ye. Yanî muhîm tebeqeyek çêdibît li nav miletî ew tebeqe ya ji here ji here bilind e, ji hemiya bilindtir e di warê rewşenbîrî û zanînê de îtîmad serwatê te kirin. Yanî ev hemî dibine şaraza, dibine taybetmend herek di warê xwe de bi xwe li dewletê di mezin mişêwirî bi vane tê te kirin. Yanî şîretê ji vane werdigirin ka dê çawa sîstemê aborî bi rê ve bin, dê çawa sîstemê siyasî bi rê ve bin. Zor cane te hindek xalên gelekîn giring aşkera kirin lê min vê dibêjime bînerên hêja ku li vê rêdî dergehê peywendiyê hê devekirin bo yekî her bînerek û berêzekê vê peywendiyê biket şêtin vî demî û pê ve peywendiyê bi me biketin. Doktor. Belê. Milet yan welat çend em bêjîn em şên nizbê bideynê ku hindeş sedê şêt piştbestinê bi rewşenbîrî biketin di filan kertî de wekî cenabê te gotî siyasî, aborî, saxlemî, em bêjîn heta dîmayê yanî hemî biwarê jiyanê de welat çend şêtin piştbestinê va biketin ku bîte welatekî pêşkeftî û heker em nimûna welatekî jî bînîn cenabê te lê şareza bîtin. Belê. Heker rêja rewşenbîra vê me gotî yê taybetmend yê mubdi' yê behremend heke 5 sedê jî bît ji miletî ew milet xêr û bêr e û dê berev pêş çîtin. Belê heker me me çi nebît me 0 ji sedê hebît an me nîv ji sedê hebît nîv ji êkê yanî ji sedê meqseda min pêş nakevît ew milet. Çi vêca her wekî min berî nike gotî dê ew ê rewşenbîr ew ê taybetmend yê şaraza dê di nav yê dî de berze bît dê xindiqît. Tu dê bînî dê gazî texeyeka diyarkirî kem bêjin werin dê. Şolekî kin Ser filan babetî de rawestîn. De axivîn. Du mirovê dizana heke rê bidenê ew baxivin û şîreta bidene evê dî bes in heke ji wê komê hemiyê. Belê heke 95 axiftin û ew duwê dît nav de berze bûn ma dê çawa xwe diyar ketin. Dê dê çawa milet zanît ku ev e mirovekê yê zîrek e û yê behremend e û yê şaraza ye. Yani bo nimûne ez di warê edebî de şol dikim. Hema dê nimûne bêjîn. 40 sal ez di warê edebî de şol dikim. Her salê di hefteya heta nûke. Û her wisa warê rojnamevaniyê jî de şol dikim. Ev e 40 sal e. Min şarazayiyeka peyda kirî di warê edebî de û di warê rojnamevaniyê de. Ê nûke ka ema cenabê te zanît çend rojnamevan li Duhokê hene? Gelek. Gelekê tên wan e. Çend nivîser hene li Duhokê? Hindî hes. Em em ne bi dijî wan în. Em hes dikin pêş bikevin. Belê ka çenda ji wan xizmet kiriye. Xizmet kiriye û çenda ji wan mifa ji ezmûna me wergirtiye. Çenda mifa ji me wergirtiye. Çenda gotiye me erê filan şûl çawa ye çawa nîne an çawa hîn gihiştine vî astê rewşenbîrî an yê edebî. Ama besta min ev e. Zor, zor durist e. Doktor, çawa dê di nav miletî de rewşenbîrî belav bîtin? Belê. Ser milê tewe ye, ser milê wezareta rewşenbîrî ye, ser milê em bêjîn hikûmeta herêmê ye yan her hikûmeteka dî ye her welatekî çawa dê belave bîtin? Ser milê rêveberiya giştî yan em bêjîn wezareta perwerdê ye, çawa dê ev texe pêş kevî, çawa dê xelk hemî bine rewşenbîr bi her biwarekê de? Belê. Min ewilî amaje da sîstemê perwerdeyî. Çunkî sîstemê perwerdeyî heke yê lawaz bîtin, heke neşêt ferz ket mirovê behremend û ne behremend hemî bi rêzekê hesab kirin. Taban ev e dibîte lawazî bo hemî rewşenbîra. Û wekî dî jî sîstemê xwendinê sîstemê xwendinê me li Kurdistanê gelekê lawaz kirî, me gelekê sanahiyê xistî. Ev e ne ne di berjewenda miletî de ye, ne di berjewenda xwe wî qutabî de ye ew ê ew ê dixwînîtin, ew ê li zankoyê. Ne di berjewenda ne di kesekê em bêjîn yê durist jê çênabît, yê yê têgihiştineka durist jê çênabît hema nacih bû, nacih bû, hema nacih bû û sal borandin û emir jî herê çî. Belê. Pisyar dê wisa bo wî yên bi sanahî li îmtîhanata dê wisa pisyar bi sanahî yên Hemî dê şên bersivê de dê fî û seh bin. Pisyarê wî. Hema gelek ja dê hema heyela dê dê dînar helavê. Dê helavê te hendî nacih bû. Ev e divêtin divêt mirov xwe bi wastînîtin. Yani ev sîstemê ezmûna, ev sîstemê xwendina sivik eziyetê digehîn te qutabiyet me, eziyetê digehîn te miletê me jî. Bîra min tê wextê me dixwend wextê em biçîk Min gelek sîstemê perwerdeyî min ê dixwendîn çunkî doktoraya min ser perwerdê ye. Min gelek li ser perwerdeya xwendî. Gelek zanayê perwerdê dibêjin hindî mirov qutabî bi westînîtin, hindî mirov qutabî bi westînî dersê baş bide tê bo wî baş e. Bîra min tê wextê em qutabî li mutewestê gelek cara da da şi'rekê deneme ya deh duwazdeh Deh duwazdeh rêz kurdî ba an erebî ba da mamostayê me bişte me ji ber ke vê. Vê ji ber ke. Ji berkirina ji berkirina babetê hinde babeta taban ne hemiya. Ji berkirina babetî hêzekê didete mirovî, mirov xwe pê ve zehmet det û dîmahiyê dibîte xezînek bo mirovî, wekî wekî gencîneyekê di serê mirovî de çêdibîtin. Mirov bi înşayê, bi înşayê zîrek dibît, bi derbirînê yanî bi tebîrê mirov zîrek dibît, bi Bi axiftinê mirov zîrek dibîtin û tişta tê digihît çunkî mirov ji ber diketin. Ema sîstemê nûke bît hema biştê hema seh û xeta e, ew çû rewşenbîriyê nagirin. Yanî bi hizira min wisa ne, nagirin. Zor can e. Belê. Doktor Bibore bes dê tiştekî bêjim. Ebû Nuwas şairekî gelekî navdar bû. Belê. Li wextê Ebasiya. Yê navdar e Ebû Nuwas yê Ereb e. Belê. Yê wextê Ebasiyan e. Ew xwe eslê wî Furs e, Faris e bes li Bexdayê mezin bûy. Hindeka gotê te ji kî ve tu wisa ev van peyvêt hinde bi hêz, peyvêt hinde bi quwet tu diînî di şi'rê de tu wisa ku kes neşêt wekî te bînîtin. Gotîn wisa çend sala, çend sala mamostayê min ew ê ez elimandîme şi'rê, got ez firê kirime sehrayê. Got here li nav qebîlêt ereba bigêre ka kîş lehceya bi zehmet e ya nexweş e, ka kîş wa hinde şi'r ji ber in, hemiya divê tu ji ber key, hemiya ji ber key, şinî ka bêye def min. Ev e bo wî bo xezînek, bo gencîneyeka peyva di mêşkê wî de, di mejiyê wî de, ew wextê vija wî şi'r nivêsî pês ket. Ha vê ye mesele, min divêt we bêjim yanî. Berawird wekî vê gavê. Belê, wekî nike. Belê diktor, em dê vê peywendiyê wergirîn. Kak Zêrevan êvar baş. Belê êvar baş. Êvar baş kerem ke. Destxweşiyê te û bernameyê te kino. Zor zor spas. Bo mamostayê Reşîd ku li wê amade ye. Rastî babetekê zor giring e. Min dixwest gelek pirsiyara bikim lê ji ber nebûna demî ez ê çend du pirsa ji doktorî kim. Ya yekê pirsa min ew e erê aya rêveberiyên rewşenbîrî li Herêma Kurdistanê bi giştî û bi taybet parêzgeha Dihokê çi bo rewşenbîrê an çi bo rewşenbîrê a kire? Ev e yek. Pirsa min ya divê ku bijîn li her welatekî mêjû bi destê bijîn rojname bijîn roj kesanên rewşenbîr dihêne nivîsin bi taybetî mêjû mêjû nota. Herê aya vî serdemî em ê nûke tê de bijîn vî cenga dije tîrorê em tê de li Herêma Kurdistanê rewşenbîrê li Herêma Kurdistanê çi kiriye? Herê aya paşerojê de bijîn zaroyek me dîtî me Nefreta di eger hat û dijîn rewşenbîr xwe xwe mêjûya kurdiyê nekine xwe de nefreta dêkin yan jî ne. Zor zor Daxwaza serkeftinê û badixwazim û ê bar baş. Zor zor spas. Behsê rêveberiya rewşenbîrî em bijîn taybet li parêzgeha Duhokyan em bijîn dezgahên ku xwe bi rewşenbîriyê tê dene niyasîn li parêzgeha Duhokê bijîtin Çi bo rewşenbîra kiriye bo wê yekê ku werar û astê rewşenbîriyetê li parêzgeha Dihokê berev pêş ve biçît ku wekû cenabê te rewşenbîr e? Belê, rêveberiya rewşenbîrî ya Dihokê bi tenê Belê. neşit çi tişta biket eger bi giştî nebît li Kurdistanê. Belê. Çimkî ew girêdayî wezareteka rewşenbîrî ye Belê. an girêdayî rêveberiyeka giştî ye. Heger hindî ev e hewla jî biden, hindî xwe zîrek ken yê divêrê Belê. sîstemê wezaretê ka çi ye yê rewşenbîrî. Belê. Dê ew neçar bin, dê digel wî sîstemî bin. Belê. Vija sîstemê rewşenbîrî yê yê Herêma Kurdistanê Belê. hemiyê ne bi dilê min e. Ev e ev e reyeka kesî ye, ez we Belê. dibêjim. Ne bi dilê min e, her wekî min gotî çimkî aloziyeke wisa ya çêbûy, di warê rewşenbîrî de hemî wisa têkel bûyn, mirovê rewşenbîr û ne rewşenbîr, Belê. em jêk nanyasîn. Min nimûne îna ser hindê. Belê. Min gotî biryarek berî çend saleka derket, Gotî ev rewşenbîr e, gelek xizmeta Kurdistanê kirî, çi ya edebê kurdî bît, çi ya rojnamevaniya kurdî bîtin, çi ya her tiştekî bît, 25 sal xidme hebin, xizmeteka berdewam, 25 sala tekrîmekê bidenê, meaşekî bidenê, qedrê wî bigirin. Ê paşî ew sîstem hind xelk qebîl kir, ne 25 sal, ne 20 sal, ne 15 sal, hatine xarê heta hema ege êkî rêzeka şi'rê jî nivîsî bît. Vica welê hat, Wezaretê tehemil nekir tê hel nehat. Sê çar bûne sê çar hizarek neşiya çilê bikin. Ca ma hemî hêlan. Ca yê wekî me jî nav ra berze bûn. Em jî berze bûn. Di çikê. Ev ev nîsbeta ew yanî kurtiya wê sîstemê rewşenbîrî yê herêmê hemî pêk ve divêt bilind bibî. Zor cane. Em dê bersiva vê pisyara du jî deyn bes vê gavê hunermend Seîd Kabarî digel me. Kerem kir bila kerem. Bila em peywendiya wergirîn. Elo êvar baş. Carê êvar baş bo te kenalê te delal û bo mamostayê ezîz. Zor zor supas bo te. Kekê min ê delal min û wî jî em ji mêj belkî ji mêj ve yên ku dinyasîn. Belê. Min rêz û îhtiramek bo wî heye û min nevêt ez bikevime warê mucamelata û tecmîlê. Belê ser serê min. Ew însanekî nik min cihê rêzê ye û fe'len rewşenbîr e. Belê. Min pirsyarek di serê min de hazir dibin. Ser serê min. Ez gelekî bi şevê li gelek caran ku bi tenê dimînim. Belê. Ew ê xemê dixwim. Belê. Gelo rast e her navek hikûmetekî an layanekî siyasî bica bi çi hincetê bît? Belê. Navê rewşenbîr lê nabît ew rewşenbîr e an na? Belê. Ev e yek. Du, Ez ê piçekî ji babetê piçekî dûr kevim bes li her pê ve girêdayî. Belê. Her kesek dê bo xwe miqamekî bêjitin. Belê. Dê navê xwe kite rewşenbîr û hunermend. Belê. Di bo nimûnekê jî înim bo cend cenabê Seydayê Kerîm jî wela ez hez nakim dirêj kem hevalê li ser xetî. Belê. Kerem ke. Min stranek hebû sala 80 û nava 76ê Seydayê Pîrêj xwedê esî ket bo min çêkiribû min awaz danabû. Belê. Di birgekê de dibêjitin, Bê şer û ceng û xebat, azad nabê ev welat. Şengal û tor û xelat, pêk ve dixwazin felat. Evî biraderî navê xwe nivîsîbû hunermend û nedigot Şengal, digot Şenghay. Şenghay bajarekî Sînê ye. Gelo îlam, gelo rageyandin, tu ew kesê tensîqê an ew ew stran danaye serê li kî vê evê şêm wî rewşenbîr li qelem dem ku Şenghay û Şengal naniya. Belê. Ez na ez min nebêt navê televîzyonê bêjim. Belê. Lê huner navê xwe nivîsiye hunermend nizan navê navek ecêb lê bû wela. Belê. Mamosta belê. Mamosta. Hedefa min ew ew barê giran yên Wezareta Rewşenbîriya xwe li ser kirin sê çar 5000 kes bi navê rewşenbîra. Gelo gelo ev ev insaf bû di heqê rewşenbîrê heqîqî de ku hate kirin. Ez Seîd Gabarî me. Stranbêj im. Lê ez rewşenbîr nînim. Mimkin ez guhdarekî baş bim. Ez huner tê bigihim, edebê tê bigihim, hindekî siyasetê tê bigihim. Lê ez her çê nabî dibêjim ez rewşenbîr im. Çavê we maç dikim. Kak Seîd min nevê tu biçî. Kak Seîd bes deqekê. Belê. Tu digel me yî. Belê. Cenabê te dibêjît ew kesê ku ev peyve hosa em bêjîn xelet kirî û hewe û kesanên dî ku nivêsayîn û ev zehmete pêvebirînê Seydayê jî sohbet her ew e. Yanî ya fere nimûnên wekî vî kesî ku vê xeletiyê diketin her televzûneka îna xwarê hate xwarê ez bim yan her kesekê dî bîtin. Dema tête xwarê û xelkek dibînît. Ya fere layenê peywendîdar çi serederî digel vî kesî biket. Yan em bijîn ya fere li destpêkê dema stran bête çêkirin ew kese biçît qesta kîrê biket heta stranekê taybet straneka nîştîmanî bît, welatparêz bît, dîrokî bît. Min tiştek hebû berî şeş sala min pêşniyar kir bo hikûmeta herêmî. Belê. Min gotî koçka huner ya heyl Kurdistanê li Hevlêrê heyl Silêmaniyê heyl Dihokê her cihek hûn ji hev bijêrin. Lijnekê texsîs ken, komîtekê ava ken, ji edîbekî du edîba, ji muzîsyanekî du musîkara, ji rojnamevanekî du rojnamevanekî ku rewşenbîr in fi'len van tişta bêjingî bikin. Niha hema her êkî hat bije hema ji bo ku hevalê filan hizbê ye an filan kesî ye an filan tu zanî sera sera mewaqifa hanoke li bajarê Dihokê Seîd Gabarî eger bêtin dilqa qebza li ser çiko min rastiyê xwe gotî. Bû şev ji rastiyê dieyzizî. Çavê we maç dikem silav Zor zor spas bû te bo peywendiya te. Memnûnê te yîne hunermend Seîd Gabarî. Mamosta em bêjîn peyvên wî gelek cihê xwe de bona heqîqet kesanekê em bêjîn hunermendekê gelekî mezin ê Herêma Kurdistanê ku xelkeke bi giştî cenabê wî dinasît. Em dihîne ser bersiva pisyarên biradera ku kak Zêrevanî behsê wî dike. Bes dê êk axiftin bersiva kak Seîdî dem paşî. Zor can e. Bersiva wî bi dilê xwe. Belê kak Seîd Gabarî di axiftineka xwe de got ez ne rewşenbîr im, ez stranbêj im. Me rêz û qedirgirtina bo heyî. Yê tu wekî wî ev e bîsîh sal e 40 sal e xizmeta strana kurdî kirî. Û xwe bi rewşenbîr jî nizanît heta vê gavê. Nizanît. Ew gelek rewşenbîr e rewşenbîrtir e. Û wextê min behsê rêzilênanê kirî, ha yê tu wekî kak Seîd Gabarî musteheq in rêzilênan hebîtin. Ne êkî hema. Ku wekî cenabê wî gotî yanî peyv jî yê xelet kirî û şinî bête. An tiftifkek li amîrekê mosîqî dabît, bêjît ez berî Seîd Gabarî me an ez gel wî me. Nexêr, aha rêzilênan bo yê tu wekî wî ye. Belê, spas. Em dê behsê kak Zêrevanî kêm behsê wê çendê kir diktor ev zirûf û ev vê gavê ev kêşa ku em li tê de li Herêma Kurdistanê ku vê gavê cenabê te û hemî xelkek jî zanîtin. Bijît rewşenbîrên Herêma Kurdistanê yan em bijîn taybet parêzgeha Dihokê çi kiriye, çi dîrokek nivêsa, çi tiştek nivêsa li ser lapera ku wext bên ev tişte neberze bît erê mêjû dê çawa pesna rewşenbîrê Li vî serdemî ket û di qonaxeke wekî Evrûke ya Kurdistan tê de diborî. Belê. Carê min divêt ez yani dewrê rewşenbîra hemiya gelek kêm nekem. Gelek rewşenbîra, nivîsera, hunermenda karekî gelekî başî kirî. Wekî berevanîş ew mirovê baş. Pirtûkê baş yê mêjûya Kurdî yê nivêsîn. Dîwanê edîbê kevin, şairê kevin yê nivêsîn. Pertok ser ziman yê nivêsîn. Rojnamenivîsê zîrek me yê teyn gelek xizmeta kirî. Nabîtin ev em rolê vane, dewrê vane nayê nabît nayê te jibîr kirin. Belê gel hindê jî min gotî ev şêlo bêla Kurdistan ketiye tê de. Rewşenbîr yê esîl, yê dirist, yê behremend nav wan re berze bûn. Heke xizmeta kirî. Ez kurê Dihokê me. Bîra min tê wextê Dihokê li sala 69ê bûye parêzgeh. Ez hizra xwe dikim Dihokê 69ê şilayê rewşenbîrî ve ya çawa bû û wextê behsiya jî ya çawa bû dê bêjin salê heftêya û heştêya û nûke jî ya çawa ye. Yani ev nîne ku em bêjin xizmet nehatiye kirin. Xizmeta hatiye kirin. Belê ya tenzîmkirî nîne, ya rêk û pêk nîne. Çunkî ya bo yê şêl û bêl gelek xelkî hatiye di nav de yê ne rewşenbîr, bi cayê dît nav re berze bûn. Ez dê nimûneyekê bo birayê xwe bêjim, heger derfet hebî. Wê rojê li kenaleke telefizyonî, ez navê wî nabêjim, kenaleke telefizyonî yê Duhokê, êkî biraderekî behsê damezrandina Supayê Iraqê dikir. Şeşî heyvê bû. Ew damezrandina Supayê Iraqê şeşî vê heyvê, yanî berî çend rojeka. Raportekê dixwand, gotî Supayê Iraqê sala hindê damezra wisa wisa û yekemîn kodeta yanî înqîlab hatiye kirin li Iraqê êkî kir navê wî Bekir Sidîq bû. Bekir Sidîq û hat hat heta gotî Saddam çûye di Kuwêtê de duyî heyva abê sala not û êkê. Edî bes bersiva wî du kelîma de. Êkê lazim e tu bizanî ev e ne Bekir Sidîq e, navê wî Bekir Sidqî ye. Û hingî supasalarê Iraqê bû, Reîs Erkanê Ceyş bû. Û ewî înqîlab kir da bêjî Ferîq Bekir Sidqî ku eslê wî jî Kurd e, ewî li sala 36 înqîlab kir. Da ev melûme ye, ev melûma xelet negehîte bînerî. Da nebêjî tiştekî gelekî mezin e jî yanî. Da nebêjî Bekir Sidîq. Were tarîxê Saddam yê gotî Saddam duy heyva êk sala not û êkê çû di Kuwêtê de. Ê bira duy heyva heşt not û êkê me berî hingî pênc heyva me serhildan kiribû. Manê me serhildan li not û êkê kir. Belê rast. Yanî şîna bêjî duy abê sala notê Saddam çû di Kuwêtê de heta Hulefa derê xistî û me û Iraqê hemiyê me pêk ve serhildan kir. Ev e tarîx e dê te nivêsîn dibêjî ha diyar e pa duy yanî sala not û êkê Saddamê çû di Kuwêtê de. Ew berî hingî em çûbûyne Çelê, çûbûyne Îranê û Tirkî û zivrîne ve û me piştî serhildanê û muesesatê di hikûmetê damezirand. Çawa tu dibêjî not û êkê? Zor can. Ev îcar divê tu bizanî tayê ji xwe hebîtin. Zor can. Em dihêne ve ser vê lê kak Zêrevan û biraderên dijî ser hêlê bûn hindek hatin qutkirin. Kak Zêrevan kerem ke. Elo. Serçavim kak Zêrevan. Kerem ke kak Zêrevan heker ez yek nebî dengê televîzyona xwe kêm ke. Bes biçek dengê televîzyona xwe kêm ke kak Zêrevan. Bê zehmet min pêşniyarek hebî bo Wezareta Rewşenbîrî û Rêveberî Rewşenbîriyên Kurdistanê. Kerem ke. Da ku her kesek ji kêf xwe nebêjît ez rewşenbîr im. Belê. Yanî me hez ke her kesekê çavek çêkirba yan stranek yan kîtabek çêkirba pêşekê birba qesa Wezareta Rewşenbîrî yan Rêveberiya Rewşenbîrî daba nîşandaba belav kiriba. Da xelkê zanîba ke ew kesa rewşenbîr e yan rewşenbîr nîne. Zor zor. Rêka wê çendê da zanî ke ew kesê ew kîtaba belav yan ew şiara çêkirî kesekê rewşenbîr e. Yanê rewşenbîr nîne. Ji bo wê çendê de heqê kesê rewşenbîr neyête xwarin. Zor can e, zor zor spas bo te kak Zêrevan. Kak Zêrevan ji her behsê hindê diketin diktor ku me gotî viya bîtin hindek kesên bispor û şareza hebin helsengandina va kesa bikin evên ku xwe rewşenbîr bînin yanî viya bît wekû cenabê te gotî lijne hebin, xubera hebin, kesên serbor hebin va kesa pelsengînin. Diktor. Me behsê evî sîstemê vê gavê kir. Me behsê wê çendê jî kir ku her kesekê du rêz nivêsayo bo ev tişte û hemî hatine şêlandin. Yê zehmet birî û yê zehmet jî nebirî wekî yek hatine hesêbkirin hemî em bêjîn wekî kurdî dibêjin moxl û bêjîng jî nehatine kirin hemî wekî yek hesêb bûn. Erê ev sîsteme ev yan bêjîn ne rêk û pêkî ye. Welatî berev kîj qonaxê ve dibet? Belê. Ev e ev sîstemê nûke em ser ve diçîn, li ser diçîn. Du du sîstemê di rewşenbîriyê dinyayê de heyîn. Hemî dinyayê de du sîstemê heyîn. Êkê berfirehbûna asoyî dibêjinê, berfirehbûna ufuqî li ser erdî û berfirehbûna estonî ya emûdî. Yanî êk li erdî hema dê dirêj bîtin, êk dê bilind bîtin. Sîstemê rewşenbîrkirina ya yê her civakekî yê mujtemeî Divê tî emûdî bîtin yanî em pile pile bilind bibîn. Em vê gavê hema bes yê yê asoyî ufuqî diçîn. Ew çawa ne hema hemî xelk me kire rewşenbîr. Me xwe kom kirin. Me xwe kom kir. Em bilind nebûyne. Belê belê em bilind nebûyne. Me hemî kirine rojnamenivîs û me kirine nivîser û me kirine şair û me heta wezîfê dî jî dixwandinê jî me şehade dane hemiya û ev e ufuqî yanî asoyî hemî belav bûn hemî wekî yek lê hatin. Belê em hewceyî çi ne? Em hewceyî bilindkirina Estûnî ne. Yanî blok blok danîne serek heta em bilind bibîn. Dê wisa astê me. Dê astê me yê rewşenbîrî dê diyar bîtin. Ji hindî em vê gavê li ser vî sîstemê ufuqî biçîn, her dê 200 dua kewtî bîn. Zor can. Kak Ehmedî jî dê wergirîn doktor. Kak Ehmed êvar baş. Kak Ehmed kerem ke. Alo. Kerem ke kak Ehmed. Xêr destxweşî li bernameyê we dikim. Zor zor spas fermo. Min pirsiyareka ji bo doktorî. Kerem ke. Kanê li Herêma Kurdistanê heta hevrokeya ser mistewayê wezaretê û ser mistewayê rêveberiyê giştî Belê. ku mirovên rewşenbîr hatine zanandin yan jî ne. Belê. Zor zor spas bo te. Kak Ehmed behsê wê çendî diketin bêştin ser dam û dezgahên hikûmetê heta vê gavê kesanên rewşenbîr hatine danan merema wî ew e bo wê yekê ku kar û proje bi şêweyekê pêşkeftiyane bi rê ve biçin. Nexêr nehatine danan. Heta nûke li dûv hizra min, li dûv zanîna min nehatine danan. Zor can. Doktor, hewe hewl dane yekem car ku em bêjîn rewşenbîrên kevin, rewşenbîrên pêşkeftî, rewşenbîrên ku biha giran û berî nûke de zehmet birî. Hewe hewl dane ku hîn dengê xwe yê nerazîbûnê li ser vî wez'î, ser vê rewşa vê gavê bigehînne layenên peywendîdar, bo wê yekê ew xala lawaziyê bête çareserkirin. Belê. Me hindî me derfet hebûye, hindî me delîve hebûye, me berê pê xwe dîtiye, me yê gihandî. Belê ez çêm bêjim naguh xwe dene me yani. Debînî di televîzyonekê li Dihokê danin, bo nimûne dibêjim, ew hewceyî çi nebît hewceyî sed kadran in. Wane tu zanî, wane tu şolê rojnamevaniyê dizanî, tu bi xwe jî li televîzyonekê hewceyî sed kadran in. Kêmî. Kêmî. Ez çêdibî 150 bin, çêdibî 200 bin. Belê. Erê dê pisyar ke me li Duhokê me 200 kadirê di ragihandinê duristî me hene? Bersiv, Ne, me nînin. Dê çi ken madem wan biryar daye ku televîzyonekê danin û divêt her hindek kadirî bînin. Belê. Vêca hema dê yê lawaz jî înin. Dê xeletiyê di zimanî ken, dê xeletiyê di rewşenbîrî ken, dê tarîxa xelet ken. Bêguman hava wisa ne. An dê bêjin em dê biryarê deyn rojnameyekê derbêxin rojnameka rojane. Belê. Ew rojnama rojane çi nebît çi nebît hewceyê sîh miroveka ye. Sîh keseka rojane bo wê rojnameyê bo cerîdê binivîsin da rojane derkevît. Vêca me berîngî me biryara day divêt rojane derkevît. Wextê rojane derkevît me sîh suhufiyet zîrek sîh nivîser me nîn li Duhokê dê necar bîn yê dî nîn. Ha wisa ye. Zor can. Ji ber hindê xeletî çêdibît. Belê. Doktor. Belê. Vê gavê di nava şeqamî de her em bêjîn kêşeyeka çêbûy. Deh mirovê li wêre henî rûniştîne. Ev e pisyareka cadê ye. Dê ji cenabê de kin. Her êkê ji wa xwe bi rewşenbîr, profesor, xebîr dizanît. Her kêşeka çêbît, kuştinek bît, talanek bît, aborî bît, siyasî bîtin, bazirganî bît heta her her mistewayekî tu bînî Hemî xwe bi şareza dibînin û her êk jî wekî cenabê te zanît xwe nadete bi kesekî. Boçî xelkê me yê wesa? Boçî em heta vê gavê xwe di hemî biwara de şareza dibînîn, her êkê li me dî fikra xwe dê tehlîla filan tiştî ket. Me negotiye tehlîlê neke lê bila wê astê bilind da nebît. Yanî heger ez hemî tişta şareza bim hebûna filanê dî boçî ye? Hebûna layenê dî bo çi ye? Bo çi em heta vê gavê di vî astî dayîne? Eger bo kê zivrî deve? Rewşenbîra diristahî karê xwe nekiriye, em bêjîn wezaretê diristahî cih û û û xol û tiştên hosa bo xelkekî nevekirine ve, ragihandin ya kemtirxem e di belavkirina wê zanyariyê de ewa ku digehîte xelkî û herêk wekî xwe şilove diketin. Belê. Ev hemî berpirs in taban. Sîstemê perwerdeyî yê berpirs e. Belê. Kadira baş pê nagihînîtin. Belê. Çi kadirêt perwerdeyî bin, çi kadirêt rewşenbîrî bin baş pê nagihînîtin. Wezaret jî ya ya rewşenbîrî yan dam û dezgehêt rewşenbîrî wê meselê bi xem venaxwin, pisyara mirovêt şaraza bikin yê dizana bînne dev xwe. Ew dê hindek mirovêt wisa înin dê bêjin em xwe xebîrîn, ma bo çi em xebîra û şarazaya bînîn? Hema ev e dê bo me birêve bin. Gencê me jî yê fêrî hindê bûy Ku demê çîte cihekî xwe hesab diketin ji hemiya şarazatir e, zimanzantir e, nivîsertir e. Yanî ji xwe nagirît ku pisyarê ji êkî ji xwe mastir biketin. Gelek cara dibêjine me ew yê di berê ne, yê di kevin in, ew nivîserê di kevin in. Em dê wa hêlîn an dê me ew ê di hêla in we dibêjine xwe. Xwe zî wisa bîtin. Çimkî dinya berevpêş çî, tetewur e. Mirov hez ket wela welatê mirovî herê pêşkeftî bît. Nabît her cîlekê li ser ew diyê bît, ser deste bîtin. Ew cîl dê çît êkê dî dêt, ew dê çît êkê dî dêt. Belê heke diristî wisa bîtin, heke. Heke ji me baştir bin. Ne hema me berzeken û xwe bînne pêş. Zor can. Doktor em dê demê mayî heyne ser pertûkê û em bêjîn çend tewerekên dî. Belê kerem. Pertûkê bi giştî dema mirov diçîte nav laperên pertûkekê de û pertûkekê dixwînîtin çend mirovê rewşenbîr diketin. Yan hewldan bo xwendina hemî pertûka yan hindek pertûka çend hizir û bîrên mirovî pêş têxîtin û mirovî rewşenbîr diketin. Belê. Digel vê şoreşa ragihandinê eva nûke çêbû li dinyayê, telefizyonê, radyoyê, rojnama, govara, Facebookê, enternetê hemî. Heta dîmayê. Heta dîmayê. Digel vê şoreşê heta nûke jî kitêb baştirîn û girîngtirîn jêder e bo Rewşenbîrkirina mirovî. Boçî? Ev ji hemiya pitir kitêb mirovî rewşenbîr diketin. Çimkî ew kitêb yanî nîvişkê hizrêt mirovekî ye yê daret yê di wê kitêbê de û delîveka diyarkirî de yanî bi warekî mueyen de. An ew kitêb ser edebî ye, an ser siyasetê ye, an ser mosîqê ye, yan ser çandinê ye, bo nimûne yanî heta dîmahiyê. Vêca ji ber hindê heke yekî vê dixwe rewşenbîr ketin, divê pitir kitêba bixwînîtin. Bes mirov pertokê pêş dikevît. Ev ê dî, ev ê dî jî mirovî rewşenbîr dikin. Bes nîzba wan kêmtir e ji kitêbê. Heta nûke jî 5 sedê, 60 sedê ez bes bo kitêbê didanim mirovî rewşenbîr kir. Ev ê dî her her amîrekê dî 5 e, 10 e heta dîmayê. Belê. Bes heger tu bêjî wekî cenabê te amaje pê kirî texa genca nimûne. Dê bişte te her ev pertûkeye kiriye divê em bêjîn tora enternetê de her ew kiriye de bes xwendina wê yanî ew mit ew ew viyan û ew guncandina gelêk boçî ew nîne yanî dê bînî bi klîkê ye teb'en her pertûka te vêt dê wê gavê nî nehewce rabî biçiye bazarî pareyekê bide yan em bêjîn gelek lê bigerî tenê dê enwanî nivêsî Dê bûte pertûkêtin. Boçî pa heta vê gavê madem ev e torên pêşkeftî ne û ev e em bijîn serdemê pêşkeftî ne, boçî neşiyane wî rewşenbîrî em bijîn peyda kem xuliqînin ew ê ku civakî bi giştî divêtin û ku welatî pêwîstî pê hey. Belê. Nexêr neşên cihê kitêbê bigirin. Yanî têbînî ser axiftina cenabê te ku te gotî hindek te enternetê de hema di klîkê re dirist e ez digel te me. Heke heke li wê rê jî wê kitêbê bixwînin dirist e ew jî her kitêb e. Belê naxwînin. Naxwînin. Dema sehkene înwanî berperrekî dixwînin, dê pîçekê ji rojnameyekê xwînin herê ku zewqa xwe an dê li ewidiya gerên modêlata yê cilka An heta dîmayê an heta dîmayê hemî tiştê tê de an burca an wisa çi û dê rojnamê jî hêlin dê govarê hêlin û kitêbê jî dê bes înwanî xwînin dê hêlin. Bes ji ber hindê jêderê serekî bo rewşenbîrkirina mirovî kitêb e bi dereca êkê. Zor can. Em dê daxwazî wergirîn diktor dê vegerîne. Belê kerem ke. Kak Daxwaz êvar baş. Êvarî baş, şev demê te baş. Ser çavê min kerem ke. Destxweşî li te dikim kekê Bilbil. Xêr hatina mamostayê hêja jî dikim. Rastî ma bi texa gencan ev rike pêtivî kesatiyê wekî wî ne, pêtivî wan hizir û bîr û boçûnê kesatiyê wekî wî ne. Di nava civakê me de bo yekê ku me civakekê rewşenbîr, hestkirin berpirs hatiye dîtin. Lê ez bînim ev rike mixabinî ve ez bêjim gelek kesa ku mamostayê jî amaje pê kirî. Em nizanîn yê me ber bo me ber me berz e bo kî rewşenbîr e kî nivêser e kî kî helbestvan e kî çi ye. Min divêt ez du sê pirsyara bi kurtî li mamostayê bikim mêvanê me bikim. Bi rastî bi rastî ez pêdivî me ku ev rike çi kesayetiyeka wekî wî. Hindek kes ev rike bi navê rewşenbîriyetê dê axivin, ser şaşet ragihandinê dê bînî çend rojek pêveçûn yan hilbijartinek hatin, ew kes hatine ser şaşê bûne palawan û xwe hilbijarkê wekû siyasiyek hate di gorestanê de. Ew nabînît ev yek kêmkirina navê rewşenbîr ya kêmkirina ya ya wekî vî navê pîrozê rewşenbîr çimkî rewşenbîr kesatiyekê mezin e. Bi rastî ev ê em ê berdewam bînin nav taybetî hizbên Kurdistanî. Kesekê xwe diyar kir piştîngî di NEP siyasî û hate ser gorestanê de kir kesekê siyasî ne rewşenbîr. Ya duê rolê saziyê zanistê ev rike taybetî zankoyê çi ye bo rewşenbîrkirina civakê û ke peydakirina kesê an û dîsan rolê kesekî wî di zankoyê de çi ye çi carekî daxwazî jê hatiye kirin biçîtin nava zankoyê de bo yekê ku rewşenbîriyeka timam bigî gencê me bête dan bo yekê ku me kesekî rewşenbîr hebîtin. Ya dijî Bi te behsê pirtûka jî kî careka din yekekî bilbil behs lê hat bîkirin. Belê rast. Aye yanî firotina vê pirtûkê ev rike em ê bînin nayê te firotin. Xelkekî dî dizî naxwînîtin. Aye ji lawaziya naveroka wê pirtûkê ye yan girîngînedana me ye weko civakê me bi vê pirtûkê. Yanî dê bînî pirtûk ya tê de belaş de te xelkî. Li welatê biyanî pirtûk wekî bêjim defter ya tê te kirîn û firotin. Pisyara min a dimakê ji kekê Bilbil bibore ji min diriştî bes ez ez têniyê bi van pisyara me bû kesatê wekî mamostayî. Senter ev dike dehan saziyêt rewşenbîrî me li Dihokê de kek. Çend ji wan a mamosta 20 bi kesêt rewşenbîr in ev rûkê. Ev dibînin em pêtivî ne yanî nebûna kesêt rewşenbîr di van saziyêt senterên rewşenbîrî de ev qarîşê di civakê heyîniyê de çêdibin. Çunka em hemî behsê rewşenbîrê dikin. Kewata rewşenbîrî kirin yanî avakirina civakê. Lê mişkîle her zêdetir lê tên. Yanî ew nabînitin ev rûke evan saziyêt rewşenbîrî neşiyane wek ku pêtivî ku kesêt rewşenbîr tê de bin ku xizmeta civakê dikin. Dubare bi xêra te kem û destxweşiyê te dikem û hêviya serkeftinê wan. Zor zor spas bo cenabê te jî ku te peywendî bi me kirî. Diktor behsê wê çendê kir ku diyar ev e diyardeka berçav e jî ev rûkewekî cenabê te jî agehdar e kesanek dê xwe bi rewşenbîr bînîtin lê demek dê çî dê bînî wekî ku kak Daxwazî gotî dê xwe palewanekê siyasî bînît gorepana siyasî diha berbijêrê filan layenê siyasî ev e 40 navê rewşenbîriyê tê diket 40 astê rewşenbîriyê diket 40 hizirûbîrê rewşenbîrî bi xwe jî diketin. Bêguman e em ne dijî siyasiyan in, em ne dijî siyasetê in. Ew jî taybetmendiyeke, îxtîsaseke herekê vê çît çîtet hilbijartina da wek siyasî xwe nîşa bidetin tiştekî xirab nîne. Ev li hemî dinyayê hey. Gelek car rewşenbîr jî xwe hilbijêrin. Belê ew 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 kesê rewşenbîr bîtin rewşenbîriyetê tesîr lê kirbît ku kirbîte rewşenbîrekê resen ew kî ve biçît Di her rolê xwe yê rewşenbîrî bîtin. Di her hebîtin. Yanî ne siyaset û ne menseb û ne pare û ne maaş tesîrê wî kesî nakin. Ew ê rewşenbîrekê dirist bît, yê eslî bîtin. Heker vîya jî biçite di siyasetê de jî dê bi şexsiyetê xwe yê rewşenbîrî çite di siyasetê de. Da xizmeta siyasetê biketin. Ne ne biçît faydey faydey ji siyasetê bibînît bo rewşenbîriya xwe. Rewşenbîriya xwe jî ji bîr ketin. Ji bîr ket belê. Her kak daxwaz behsê wê çend ket biştin rolê zankoyê çi bûye di pêşêxistina rewşenbîrê hê de aya carekê cenabê hewe hatiye bangêştkirin bo wê yekê ku di nava zankoyê de hindek muhadara bidete hindek xwênkare bo wê yekê tiştekî ciyawaz bo xelkekê bêjîtin ne hema wekî hero wane wane û heta dîmoyê derkeft wekî ku te gotî tenê seh û xeta al berketin hindek tiştên dî bo xelkê bêjît mêşkê xelkî vekete ve. Nexêr, peywendiyê di zankoyê bi texa rewşenbîr ve gelekî lawaz in. Belê. Em ez bi rastî dibêjim. Heger hindek cara hindek helqê dîrasî çêbibin, heger hindek semînar çêbibin, belkî hindek ji me mêvan kin wek mêvan ku biçin rênîna xwarê goxu bideyne wan. Heger faydey ji zanyariyê me û rewşenbîriya me nabînin. Em pitir dewrê xwe derve dibînîn nav xelkî û ser rojname û govara û çêkirina kitêba. Heke zanko bi xwe ez ji wez'ê zankoyê ne razî me. Ez bi xwe ne razî me ji wez'ê wê yê xwendinê, ji astê wê yê xwendinê, ji astê qutabiyêt wê, ji wî sîstemî ew ê qutabiya li ser birêve dibin. Ez bi rastî dibêjim ev re'ya min e. Yanî hindî jê bêtin dê utlê qutabiya zêde kin. Ev utle Ev e zeîfkirina astê wî ye yanî. Ew Kuştineka hêdî hêdî ye. Belê belê aferîn kuştina hêdî hêdî ye. Ew qutabî rast e genc e cihêl e. Wî divêt zû kuliyê xilas ket şehadeyekê bi xwe wergirît. Bes divêt em wê rê nedeynê. Divêt em wel wî bikeyn wel wî bikeyn di xwendinê de ku pelewan bibît zîrek bibît wextê zankoyê xilas ket bibîte kadirekê baş kadirekê pêgehiştî. Zor can e. Em hîne ve ser pertokê kak daxwazî jî û her pisyarê me jî her ev e bo diktor. Erê nexwendina pertûkê bo çi vedigerît? Erê nivêserê vê pertûkê neşiyaye bi diristahî ewa ku wî divêt binivêsî bigehînîtin? Erê me nivêser nîne? Erê me xwendevan nîne her eslan pişt guhê xwe ve havêtiye û naxwînîtin? Erê bihayê wê giran e di nav bazarê de ku nayête kirîn neşêtin biçîtin lê bigerît û bikirît? Erê ya kêm e bo çi vedigerît? Ez dibêjime xelkê xwe ku ez jî yek ji vî xelkî me. Heta nûke jî pertokê gelek baş yê li kitêbxana heye. Ez nabêjim hemî di baş din. Gelekê di astê wan nizm jî têne çapkirin. Dê se hesaba xwe çap ket an dê dezgehek bo çap ket. Belê nûke jî pertokê gelekê di baş yê di heyn çi nivîserê Duhokê binivîsin, çi yê di Herêma Kurdistanê binivîsin, çi li dewletê dî jî yanî li Iraqê jî kitêbê di baş têne çapkirin. Li dewletê dewrûber têne çapkirin. Muhîm min divêt ez bêjim ku bireka baş ya kitêbê baş ya hey. Belê xelkê me bi taybetî texa cehêl xwe nahavijne kitêbê. Tiştê bi sanahîtirê li ber destê wî hey. Dê sehkete rojnameyekê, govarekê, dê sehkete enternetê, sehkete facebookê. Mobaylê ve dê xwe mijîl ket va tişta ve gencê me yê belavkir ye ser va tişta. Vêca ne ne ku şinde ye yanî kitêb ne baş in nexêr. Nuke jî kitêbit baş pir in li kitêbxanê Duhokê. Belê. Ferqiyek heye navbeyna dever bû deverê. Nimûne em bêjîn devera Badînan, devera em bêjîn Soran, Herêma Kurdistanê. Hema em behsê herêma xwe bikin va çend parêzgeheka. Ferqiyek heye di navbeyna pêşkeftina astê rewşenbîriyetê li vê deverê bû devera dî. Belê bêguman e. Ez li her sê parêzgeha yê jiyaym. Belê. Ne ez hema bes Duhokê bûyme. Çendîn sala ez li Heblêrê yê jiyaym. Ez li Akademiya Kurdî bûm deh sala. Belê. Akademiya Zimanê Kurdî û ez li zankoyê jî Qonaxa bekeloriyosê min li Zankoya Silêmaniyê xwendî, ez li wêrê bûm. Bêguman e ew ewan ji me pitir yê çûne nav biwara rewşenbîrî de. Berî me yê bûyne parêzgeh, berî me rojname û govarê lê derketîn, berî me nivîserê wan kitêbê çap kirîn. Duhokê bajêrekekê biçûk bû, qezayek bû ser Mîsilê ve bû. Mîsilê jî hindî jê tat nedihêla rewşenbîrî li vêrê geşe biketin. Bêguman e astê rewşenbîrî li wêrê pitir e û kitêb jî pitir diçin, rojname û govar jî pitir têne xwendin. Belê. Em behsê bizava rewşenbîrî bikin li parêzgeha Duhokê kengî û werar bi xwe vedîtiye? Ev pirsiyareka baş e, çimkî ez nav da bûyme. Belê. Duhokê li sala şêst û nehê biryara wê derket Belê. bo parêzgeh. Belê. Hingî qezaka biçûk bû û xwendina me jî ya hemî Duhokê bi erebî bû, bi zimanê erebî bû. Belê. Ser lîwa Mîsil ve bû. Hingî digotê lîwa, ne digotê parêzgeh, ne digotê muhafaze. Piştî bûye parêzgeh û ew êdî bi ser dihat. Rêkeftinama yazdeh Adarê ya sala 1970. 1970 wextê bi ser dihatî geşekirineka rewşenbîrî ya mezin li Duhokê çêbû. Êk ji wan ew bû xwendina Kurdî hate bi cih înan, tetbîq kir, xwendina Kurdî li qutabxana. Û wekî dî jî gelek rojname û govar yê kurdî li Bexda derketin. Wekî Hawkarî, Beyan, Rewşenbîrî Niwê, Noserî Kurd û ew tatine Duhokê. Tatine kitêbxanê Duhokê xelkî mifa jê dît û astê rewşenbîrî pîçpîçe derket. Du sê govarek herekê li qonaxekê li Duhokê derketin, herekê jimareyek yan du jimare. Xelkê me hêdî hêdî fêrî xwendina kurdî bû û rewşenbîriya kurdî fêr bû. Xweş ez çêm bêjim sala heftê dest pê kir. Wextê ew şoreş şikestî salet heştêya salet heştêya jî lawaz bû li bin destê hikûmeta Be'siya. Çünkü hema wa diviya rewşenbîriya kurdî nemînîtin. Belê bo nav hema da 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 li ser wan nebîte mal. Ne net mirand rewşenbîriya kurdî bes geleka lawaz bû. Û bizava mezin ya rewşenbîriya kurdî ketî li parêzgeha Duhokê Piştî serhildana not û êkê bû. Piştî kenalê televîzyonê vebûyîn û radyo hatîne damezrandin û rojname û govar derketîn. Zor cane. Diktor dayê me berev dîmayekê ve çî dilê min vêt ez her vê pisyarê ji cenabê te bikim. Aya cenabê te vêga vê mijîlî çi karê nivîsînê, wergeryanê, çi wergêranê, çi karê rewşenbîrî ve tu mijîlî çi tiştî? Hema min bi xwe çi karê dî nînin bes karê min xwendin û nivîsîn. Belê. Min çi kar nînin. Min heta nûke 21 kitêb yê çap kirîn. Di warê cuda cuda de ji edebê kurdî, zimanê kurdî, rojnamevaniya kurdî û mêjoya kurdî. Di va her çar biwara de, va her çar delîva de 21 kitêb min ê çap kirin. Ya 22 ê jî ya li çapxanê. Ev jî belkî di vê heftiyê de heta heftiya bê derkevîtin. Û êk du wekî dî jî destê min de. Ez yê çê dikem wan jî hindek kitêbê dîne. Ev bi nîsbeta min bo nivîsînê. Xwendinê jî min saetê teyîn. Yani bi saeta ji wextê xwe min danayn bo xwendinê. Xwendinê min jî her ev tişte ne. Yani pitir ser edebê Kurdî ye, ser rojnamevaniya Kurdî ye, ser mêjoya Kurdî ye, ser zimanê Kurdî ye. Bi Kurdî û Erebî ez dixwînim. Û hindek kitêba jî cenabê te behsê wergêranê kir. Ez wergêranê jî dikem. Farisî jî ya dizanim, zimanê farisî. Zor baş. Belê min tişt ji farisiyê wergêrayîne ser kurdî. Min tişt ji kurdiyê dikirîne erebî jî. Da da xwendevayê ereb da faydeyê jê bînît. Bo nimûne kitêbeka Mela Mehmûd Bayezîdî Adet û Rusûmetnameyê Ekradiye. Min ji kurdî, kurdiya devera Bazîdê min ya kiriye erebî da ereb dizanin ka ilm el muctema. Di nav civatê kurdî de berî 200 salan, berî 150 salan kayê çawa bû mesela. Zor e. Kitêbeka farisî Kurd der Dairetul Maarifî Îslam yani Kurd Daire Ensiklopediya Îslamî de. Ew mina berev xilasiyê kiriye ji farisî ez ê werdigerim û berdewam im ez. Zor can. Diktor te behsê tiştekî gelekî giring kir kurtiyek kir cenabê te bişêtin. Çenda giring e rewşenbîrê me bişêtin adet û teqalîd û dabûnerîdê me bo xelkekê diyar ket. Ne bi tenê yê tu bîn te def me û em bêjîn wergêrîtin tenê belku yê me jî bo xelkekê diyar ket. Belê belê ev geleka girîng e. Ji ber hindê Min ew kitêba Mela Mehmûd Bayezîdî ku adat û teqalîdê Kurdan in. Belê. Sala 1850 û tiştekê wî ya nivêsî. Yanî êkemîn kitêb e di civaknasiyê de. Belê. Di ilm el-îctîmaa de an ilm el-mujtema. Ev e min sax kir ji herfêt kevn yê erebî yê mela yê melaya min kirine herfêt nukeyê nû ye vê em pê dixwînîn û paşî min wergêra ser zimanê erebî da ereb jî bizanin ka me tiştekî wisa hebûye. Meselen kitêbekî hey me şairêt klasîkê heyn. Min kitêbeka telîf kirî bi zimanê erebî, Min Yenabî'u Şi'ril Klasîkil Kurdî. Şairê me yê klasîk bi xweş Elî Herîrî û Melayê Cizîrî heta dûmahiya çerxê bîstê. Min hemî yê di kitêbekê de bi erebiyê di belav kirîn. Da ereb kitêbê di me bixwînin da bizanin me jî edebê heye, me şairê te heye. Ez nûke yê xwe amade dikim bo bergê diwêş wê kitêbê. Zor can e. Diktor dê dîmahîk peyva cenabê te çi bît? Ez di xizmeta rewşenbîriya kurdî de me û ez hez dikim xizmeta welatê xwe bikim Kurdistanê, xizmeta miletê xwe yê kurd bikim bi rêka rewşenbîriyê, bi rêka saxkirina edebê kurdî û zimanê kurdî û rewşenbîriya kurdî û min çu tam'ê dî dinyayê de nînin ji vê zêdetir. Gelek spas. Mamosta û Diktor Reşîd Findî, rewşenbîrê parêzgeha Duhokê û Herêma Kurdistanê zor zor spas bo te ku tu ev rûke mêvan bûyî gel me rûniştinit gel me te em mezin kirî. Ez spasiya hewe dikim gelek Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xweştivî. Vê çendê em gihiştine dîmahîka xeleka ev rûke ji bernamê heweyê rojane êvara badînan. Hêviya min ew e em şiyabin pîçek xizmeta heweyên hêja û xweştivî bikeyn. Ta em û hîn û xelekeka diya bernameyî jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin. Xatira we.